Û ke terbiyem terne hacî bû. İva gide bêm çi? Bismillah termiye neçûme. O rinde şükür te o tine rihatiye. Te o tine hêconu çi ev em tene mola xwedê em tene ziyaretê. Keyfî li wir e, keyfî li wir e. Belê. Em tene em tene ziyarete Hazreti Resul'e diho em bê çi diho. Do li wê zêtir ji te ve heye. Em Xwedê îzin da em dikene hecê hecê xwe qebûl bikinê înşallah. Û bo rizayê Xwedê em dikenê înşallah qebûl bike. Gunê ummetê ezman af bike me jî af bike. Ey Xwedê me xêlê nefli berewra me Xwedê li Quranê îmanê neke. Xwedê me ser rê dûr xist şoş neke. Xwedê ummeta Muhammed ezmaîn gel belav bêtir tor ke. Kurkê me birê me biraziyê me çe wele Niha xilos min ket do ya çara de quruma lê ket. Lê ket pundima derket. O pere marê me paşaportê me gewir sikinî sala çûnî yeş dolara em nebirin. Esal jî ro kirin. Ro xwe lê razî ve ro kirin o me wika me herin. Nibo salê min 78 Nibo lê got ez te berim. Em me paşaportê xwe cudî lemîş kirin. Am derine Xwedê tevî ji ummeta Muhammed gîve, ecmeîn gîve bê me ve ji Xwedê bê xêriyan nede. Xwedê me Quran îmanê neke ser riyê dûr xist şaş neke. Şeş te şeş nade be hebe şeş heft salam yazılmış buna. Xwedê çok şükür. Nasibê me evê me hêviya li wê dere em çînî. Xwedê dîlayî giya qewil bike me jî qewil kirin şükür. Ev derka di ve depremê zêdelere me me mandin neda sêl afeta neke. Bîra min jî heye em gî tev tenê şox şükür. Yek salan de yazibîm de yek salan de bizi derket. De yek salan derket me hazırlığı xwe kir û hastalık çıktı bizi götürmediler. Sonra pêşev wî jî yaşam ve em nebirin. O îsal jî Xwedê qismet kir em ê herin ji nav Xwedê înşallah. Xwedê ummeta Muhammed ya qismet ke nasîb ke ez ê pîrî ve tevin.